هەفدەمی بەردەوامیە ڤەگەرا پەنابەر و کۆچبەرکردنە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانê تاوان و kiryar û binpêkirinên milîsên pêdêl aliyekî û grûpên çekdar jî aliyekî din di dermafê welatiyan de di nav wan de revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî bi bê turêgirî berdewam in. Herî dawî sizayên darvekirinê di dermafê hin welatiyan de ji aliyê grûpên çekdar ve hatine derxistin. Herwiha jêdaran Borêbaz News tekez ker grûpên çekdar yên navê polîsa leşkerî li Efrînê sê welatiyên Kurd lê gundê Memela Oçaxê yên navçeya Rajo desteserkirine û caran vîsa wan hatanha nediyar e. Navê wan jî ev in: Mustafa Kemal Kurdî, Ehmed Zinkî, temen 38 salî ye, Xelîl Hekîm 62 salî. Jêdaran herwiha amaje kir ku piştî demekê Mustafa Kemal Kurdî piştî dana gujmek pere ango fidyeyê serbest hatiye berdan. Lehîn Ehmed û Xelîl di zindanên grûpên çekdar de zindankirîne, caran vîsa wan nediyar e. Girêdayê binpêkirinan li Efrînê, rêxistina mafê mirovan li Efrînê eşkere ker. Hejmarek welatiyên Kurd hatine revandin û tometên bêserûber ê xistine stiyê wan de. Hin ji wan sizaya bi darvekirinê ji aliyê grûpên çekdar ve di dermafên wan de derketiye. Li gorî heman rêxistinê, dadgeha bi navê Dadgeha Cinayetan li bajarê Efrînê ya grûpên çekdar rojên çarşem û şemiya borî 27 û 30 tîrmeha 2022 hejmarek welatiyên Kurd ji xelkê bajarokê Şiyê Gultaxa Mehmûdiyê a bajarê Efrînê niştecîne bi tometên bêserûber wek danostandinê desalata ferzkiriya berê ya pêdê re beriyan ha ku dibin eşkence û lêdanê de danpêdana wan bi neçarî wergirtiye. Tometbarkirin û siza di dermafê wan de derxistine. Navê welatiyên ku binpêkirin û siza di dermafê wan de hatiye derxistin ev in: Hesên Yusuf Mustafa 20 salî di 28 Nîsana 2021 de hatibû revandin. Roja çarşemê 27 tîrmehê sizaya darvekirinê dermafê wî de derketiye. Yusuf Mustafa Hesên di heman rojê de bi 3 salan zindankirin hatiye sizadan. Mustafa Mihemed Mustafa Hesên 27 salî yekem car sala 2019 hatibû revandin ji aliyê grûpên çekdar ve dadara 2021 de serbest hatibû berdan. Piştî heftiyekê careke din hatibû revandin. Caran vîsa wî jî nediyar bû ta ku dadgeha grûpên çekdar li Efrînê roja şemiyê 3 tîrmeha borî hatibû xuyakirin. Bi 13 salan zindan hata dadgehkirin û sizadan. Ezzedîn Yusuf Mustafa Hesên 17 salî di 5 meha pêncan 2021 de hatibû revandin. Dibin gef û fişarên eşkence û lêdanê de bi neçarî danpêdan bi pêwendiya dê û bavê xwe û malbata xwe beriyanha bi desalata ferzkiriya pêdê re kiriye. Di heman roja şemiyê de 3 tîrmehê bi 13 salan zindankirin hata sizadan. Zeynep Mihemed Olaşlî hevjîna Mustafa Hesên ku di 12 meha şeşan de ji sala borî hatibû revandin roja 27 tîrmehê a sala 2022 bi 12 salan zindankirin hata sizadan. Herwiha xwîşka wê Cihan Mihemed Olaşlî serbest hata berdan. Rêxistina mirovî tekez kir ku her du xwîşk di 20 meha şeşan de sala borî bi bihaneyên bêserûber hatibûn revandin. Berdewamiya tomet û kiryarên grûpên çekdar di demekê de tê ku milîsên pêdê jî rêgiriyê li vegera koçberkiriyên Efrînê li kampên mavêdevera Şehbayê Hutaxên Kurdan li Helebê wek Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dike. Serbarî revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî ku hetanha bi dihan zarok revandine û leşkerkirine. Tevî bilgekirina van tawan û kiryaran ji dema kontrolkirina Tirkiye grûpên çekdar li ser Efrînê heta wekenha turêgirî nehatiye kirin.